daxuyaniya herî dawî di derbarê projeya saya taybet bi pêvajoya çareseriyê de ji aliyê Wezîrê Dadeyê Tirkiye Akın Gürlek ve hatiye dayîn. Akın Gürlek gotiye yasaya pêvajoya çareseriyê ji 15 maddeyan pêk tê wê heftiya li pêş bi çeberdestê parlamentoyê. Akın Gürlek doh di televizyona fermiya Tirkiye de axivî got heftiya bê proje yasa di çeberdestê parlamentoyê. Wezîrê Dadê gotiye jî yasa neefûyeke giştiye taybet e bi endamên PKK. Wê pêşî bi çeberdestê Komîsyona Edaletê pişt re jî biçe parlamentoyê. Proje yasa bi gotina wezîr ji 15 maddeyan pêk tê wê êdî parlamento wê pêvajoyê bişopîne. Ew jî weke Wezareta Dadê tenê dikarin di dema nivîsandina yasayan de pêşniyaran bi awayekî teknîkî pêşkêş bikin. Gürlek ragihandiye ku divê ev pêvajo bi lez were temamkirin, efûya giştî nîne, serrastkirineke taybet bi kesan jî nîne. Lê parlamento gare wan mijaran têxe rojevê. Di pakêta nihade tenê hinek serrastkirin ji bo endamên PKK hene.